هجمارek rêxistinên civaka sivîl yên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku li Hewlêrê dimînin, doh civînek derbarê Komîta Destûriya Sûriyê li darxistin. Nerazîbûna xwe derbarê rêjeya kêm ya nûnerên Kurd yên civaka sivîl di nava Grupa Civaka Sivîl ya Komîta Destûriya Sûriyê de nîşan dan. Di dawiya wê civînê de wan rêxistinan bîrnameyek nerazîbûnê bona tewên yekgirtî şand. Ku tê de daxwaza nûneretiyeke dadwerane ji bo Kurd û hemû pêkhateyên di nava Grupa Civaka Sivîl de kirin û daxwaz kirin careke din Grupa Civaka Sivîl were nerxandin. Di nava koma pêncî nûnerên civaka sivîl ya Komîta Destûriya Sûriyê de tenê du endamên Kurd hene ku beriya ragihandina wê komîteyê behsa hejmareke bêhtir ji endamên Kurdî di nava komîtê de dihat kirin. Di bîrnameya rêxistinên civaka sivîl de herwa hatiye ku cudamendî û cewazî di hilbijartina navan de tê wateya kuştina dîmena sivîl di civakê de. Herwiha gotin ku gerek hişyarî hebe ji wê yekê dema ku li gorî berjewandiya siyasî mijara civaka sivîl tê berçavbirin, çi ji aliyên siyasî vebe yan jî ji aliyên herêmî vebe, nexasim di mijara civaka sivîl de. Komîta Destûriya Sûriyê ji sê beşan pêk tê: rejim, opozisyon û civaka sivîl û biryare roja sihê vê mehê li Cenêvê civîna xwe ya yekem li dar bixin.